Zor spas. يلا guhê we li min bêje me ard. Necmê اثنين اثنين واحد Necmê 085 16 38 82 80 18 رقمك مايه ومربع واتصال. هذا داگرتن cem kî çi xweyse ka wer cem wecî çend hezar e yan feqera xwe ya talî çîrokeke kevnar e çîrokeke kevnar ji çîrokên yê ku hatiye nivsandin dayika ciwan e em gelekî bi xêrhatina wê dikin ser sera ser çava dayê wê tê pêşkêşkirin ji layê mamoste Hisên Brahîm bila kerem ke. Em ê îşev em ê pêk ve em ê guhdarî vê çîrokê bikin. Erê. Bi Xwedê birayê min ez ê wana bifiroşim û zê perekê te jê bidim te. Erê. Erê wê çi nekene wê çi devînegê pişt guhê wî. Camêr perê xwe kirine bêrîka xwe de emin andiye. Belê mêvanên me hêja hûn gelekî bi xêr hatin careke dî ser sera û ser çava. Em ê dest bi musabeqa xwe bikin. Pirsyara me yekê dibêje, Ew kî ye muezzinê pêxemberê Xwedê silav li ser? Yek ku zanîbe dest hildan. Kerem ke. Sehabî Bîlalê Hebeşî. Belê, rast e. Dest xweş. Dest xweş. Hate keça xwe û keçê hizir kir ku ew kurkê gurî yekî gelekî zana ye. Got rabû şêwra wî xwest ku ma dikarê me ji vê tengayiyê xilas kê û berê. Bes min şertek heye. Gote keça mîr min şertek heye. Got şertê min ew e tê maçekê bidê min. Got ez keça mîr im. Tu hatiyê di vê gotinê ji min re dibêjî wî vegerîne zindanê û zê te'darî ke te'darî jî gihême te ser vê gotina ha. Lê bes yê mîr çiqa dikir û nekir rê li pêşiya wî neman. Got rabû keça wî gote bavê xwe hal û meseletê min bi vê ye. Ber ez qebûl kim çêtir e ev melikê zalim êrîşî me bikê û mal û milkê me talan bikê. Got, Gote wî kurkê gurî lê bes bi şertek heye. Ez ê qetek paçê hevirmêj ji be got yekî gurî zêdeyî me ser rûyê xwe heta got karbê me maç kir. Got belê min qebûl e. Got şertê wî pêk anî got çû cem yê mêr. Got mêrê min, got mana evna du hesp in, yek ji wan esîl e û yek jê ne esîl e. Tê du siwara bênê bere seranserî du saeta wa bibezênin. Piştî du saeta tê ser korteke zêdeyî du mitra fereh bere ser ve biqevêzin. Hespa esîl bê û xwe biqevêzê ya ne esîl bê wê bikeve kortê de. Û bilfeil jî wilo kirin û karîbû hespa esîl ji navê derxê û hespa esîl rê kir ji yê melik re û xwe jê xilas kir. Sal çûn û roj hatin. Careke dî yê melik vegera hiceteke qirêjtir jê re derxist. Vê carê çi kir? Bi herkek jê re şand. Ew bi herka hana di nava xwe de heft cara xwe hildibê û heft cara rast dibe. Gote yê mîr, tê ji min re tayekî ji serê vê bi herkê derxê, tê dawiya wê ve derxê û tê seranserî hevdû kê. Ka tê çawa kê, ez nizanim. Ya ema ez ê êrîşî te bikim, mal û milkê te ez ê talan bikim. Got dîsa yê mîr got kete heys û beysa xwe de çû û hat ji bo serwedirêjî neke, got pişteya domahîkê got keçê dîsa hewara xwe gihande kurkê gurê. Got vê carê jî min şertek heye. Dîsa nefsa şertê cara dî da berê. Got dîsa mecbûr bû û qîma xwe bi şertê wî anî. Got mîrê min, got ma ne miherkeke di nava xwe de heft cara xwe hildibê û heft cara rast dibê. Ku mîrokê bîne, tayekî hevirmêj pê ve girê de û ber devê miherkê, ew ê li halê xwe heft cara xwe xwe hil bike û heft cara xwe rast bike heta aliyê dî medenkerê. Û karîbû wisa bike û careke dî xwe ji yê melik xilas bike. Belê mêhvanên hêja, dubare bi navê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em xêrhatina we hemiya dikin. Hûn îro vê şevbêrkê me re hazir bûn û em spasiya amadebûna we dikin heta çalakîkê dî bimêne di xêr û xweşiyê de û spas bo we. Kete bin zilma jinbavê de. Vê jinbava ana rojane gelek tehdarî lê dikir. Wilo lê kir ku navê wî nakê ji xortê zana bû kurikê gurî. Hingî tehdarî lê dikir.